Şandeke Ferensî pilebilind seredana Ofîsa Hevpeymaniya Opozisyona Sûriyê kir û civînek li gel nûnerên Kurd di hevpeymaniyê de li dar xist, tê de gelek mijarên girêdayî Sûriyê û Kurdistana Sûriyê guftûgo kirin. Duh şandeke Ferensî ku ji her yek ji şanderê Serokê Ferensayê François Sînîmo û cîgirê Balyozê Ferensa li Tirkiyê Fîbêrîs Dîblîşîn û Bîer Blûnşar ku pispor e di karûbarên Rojhilata Navîn de seredana Ofîsa Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyonê kirin û civînek li gel nûnerên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê di hevpeymaniyê de li dar xistin. Di wê civînê de aliyê Ferensî girîngî da hebûna nûneratiyeke Kurdî baş di Komîta Destûrî Sûrî de û tekez kir ku ew li ser vê yekê kar dikin li gel şanderê navdewletî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura. Derbarê bajarê Efrînê aliyê Ferensî eşkere kir ku helwesta Ferensa ji destpêkê de ew bû ku ew binpêkirin ne rewayî û ne yasayî ne û hêvî kir ku Komîta Destûrî bi rola xwe rabe di demek nêzîk de. Di beşekî din de ji hevdîtinê şanda Ferensî tekez kir ku ne navendiya Sûriyê dikare mafê gelê Kurd bi dest bixe di Sûriya pêşerojê de û diyar kir ku dubare avakirina Sûriyê û vegera penaberan girêdayî ye bi destpêkirina danûstandinên siyasî û serkeftina wê li Sûriyê. Ji aliyê xwe ve nûnerên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ku ji her yek jê Ebdulbasit Hemo, Hewas Egîd û Şelal Gedo û Doktor Zihêr Mihemed û Şêxmûs Eco pêk dihat, rewşa bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê ji şanda Ferensî re şîrove kirin û behsa giringiya hebûna Kurdî di Komîta Destûrî Sûrî de diyar kirin. Herwiha behsa pêwîstiya çareserkirina doseya Kurdî li Sûriyê li gorî destûrê kirin da ku nekevin kêşeyan de di pêşerojê de. Herwiha tekezî li ser rola Ferensî ya giring di rewşa Sûriyê de bi giştî û Kurdî bi taybetî kirin. Ew jî ji ber ku peywendiyên baş di navbera ENKSê û hevpeymaniyê ji aliyekî û Ferensa ji aliyekî din de heye. Di dawiya civînê de behsa bajarê Idlibê hate kirin û pêşhateyên dawî ku aliyê Kurdî fikara xwe ji wî şerî diyar kirin û egera hatina pêleke mezin ji derbederan bi aliyê bajarê Efrînê cihê metirsiyê ye li cem wan.